دهوک او پارێزگەh ku pitiriya awareyan lê xûcih ku ji bilî hebûna wan di nava kempan da û di nava bajarî û di nav avahiyên kavil da hene. Gazindeyên wan jî ew ku harîkariyên mirovî wek awareyên di nava kempan da bûna hêndan û dixwazin ku cih di nava kempên awareyan da bû bihête vedîtin. ایرو کره من در کبی سبب من در من شنفان قادا یک جکی نادهم نه مواد کی دهم نه تشتا کی دنام نه نوین کا کی دنام نه راتبه نه تشتا کام نه ساغ كاسبر سيارة ما نكره وآمش ميجي الفيرين هذا 2 سال من الفيرين تقريبا بيجي هم هاروتشنا هيكل في هيكل دركبه هريدي كاسبر سيارة ما ناكل ما تشو نافي خد شكر على اساس شنو كامبا جنينه مجانينه تيدا Burdê karûbarê mirovayetî li Duhokê jî amajê dike ku kempên awaran hene û her xêzaneka di nava avahiyên kavil da hes hebît, di nava kempan da bijît, ew berhevin cihî bû dabîn bikin û xuya dike yên ku di nava kavilan da mayn bi heza xwe mayne. Me kemp xaliyê tên, me xîvet xaliyê tên, em ê hîviya jê dikin, em ê çine dev û heta geçti vê derece me tejî awa jî dikin. Ku der tişê zêde jem denî bejva kavla derkevin, ji nav bajêra biçine kempa da heza walênîne û me jî nevêt em xurtiyê li va awara bikin. Li parêzgeha Duhokê zêdetirî 750,000 penaber û aware hene û di dabeşkirîne li ser 22 kempan ji wana 18 kempên awareyan ku dibîte rêja 40 ji sadê û 6 ji sadêya awareyan jî li dervey kempan dane. Penaber jî bi rêja 56 ji sadê di nava kempan dane û 44 ji sadê jî di nava bajarî dane. Dilşad Hîmû, NRT Duhok.